Navê min Xalîde. Ez ji gundê Borîz im. Ez bi xwe ji Zêrik im. Xwedê min Zêrik in. Bes kulfetê min ji Borîz e. Em ê Kobanê ne û em teqrîben berî herbê bi sê sala hatine vêrê. Em li vê darê ne. Bû herb me zilm pir kişand. Me zîwarî pir tî didîn. Qezîfe davîtine me û hêwin davîtin. Em bîn sorix dihat tiştek me nehişt. Me heta vir kiribû keskoyî vê derê di herbê de. Yanî me jî dixwar, miletî mihtac bû me dida wan jî. Yanî me bi tenê naxwar. Me diçû. Me jê hez dikir biçînin. Av jî ser me qut kirin, av tune bû, me bi sitîrê, sitîr bi pera dikirî danîn vir av dida. Û gî jî tê de bû. Heta hêwin hovîtine me soriq hovîtin di vir de lê ket, di şûnê va pîvazan de dîsa lê ket. Heta pîvaz va şorana gî bela bûn, me top kir him dane dewîr. Me nêvre jî çêkiribû, me anî pê xwar jî. Yanî îcbarî me firin pir tê de dî. Yanî qasî wan zilm li me dikir, Davîd ne me, yanî ti rehm li me nekir, bes hêsin û borî te rehm ji wan çêtir li me kir. Û dor xwe ji me kî kire keskoyî, em bi xwe jê hez dikin. Yanî em diçînin, ji me zêde dibe jî em didine îstanê muhtac e fuqare. Nehnehê diçînin, bextenûzê diçînin, reşodê diçînin, em sîro diçînin, pîvazê diçînin, meselen bomîya diçînin, lûbya diçînin, gişkî. Behcanî sor, behcanî reş em gî diçînin. Bîbero em gî diçînin. Xosan diçînin, ê ji xwe zêde jî em dixwin. Ê zêde dibe jî em didine milet yanî kesî boş venagerînin û muhtac nêlînin. Va hewşone jî nayê me ne û xwedî çûn venagerîn, me tî de xwedrê xwe diçînin em niha xwe pê îş dikin. Yanî xwedre qasî em dikirin yanî î me gerek zêde gerek daritînin. Î ney gerek bo me jî em diçînin pê îş dibin. Heta şitila diçînim têra xwe lê dixim î dinê jî didime milet. Ê zêde ji milet rê. Pêz em xwedî dikin doşonê xwe em dixwin. Ê ji me zêde dibe jî em didin. Yani tiştek most ser me qut kirin û rê li me qut kirin cê şelhir. Heta nû hişt most warê ku vê derê ji Kobanê de û ji deran de ser me qut kir. Me rû bizina kirî ji wê bizinê jî em li em pêk hatin hat û em hû binî nikon biterkîn. Û me mosta şîr û mosta me dixwar, me him di hevala di vir dabûn xeraqî vekiribûn. Me him dida hevala, me him bi xwe dixwar. Herbe di vir dabû, me her dî. Yanî me zilm dî, zorî me dî. Xanî bi ser me de şehetiya. Qîzê min birîndar ket, şazî hat lê ket. Yanî ew herba gî me rakir em şûna xwe derneketin. Arê me ziraet dikir, me î zêde jî dida milet û dibû jî pirpor jî tê de dibe, em derdixînin, xwasa diçînim. Yanî elmuhim pirske jî tiştekî nafiroşim. Ê zêde jî ez gî didime alem. Wextê xwe dizîvirim ez kor û li ber molê me ez kê bi ku diherim, me norme derekê. Heya ne minasibok be zêde yanî minasibok tune be ez dernakevim. Ez li ber xizmeta heywanê xwe dikim û xizmeta bîstonê xwe dikim em me pêsekî ne ez dernakevim boş dernakevim nagerim. Xizmetê em diçînin nêv pok dikin av didin û vê nehnehê sal sal em dikolin û herî wî tî de dizmîş dikin êng de kokî bî dizmîş dikin ser herî dikin û firêz me ço em firêzê xwe dixwin ji kul şişî pelgê xwe çilê xwe ji avê ro dikin. Û va jî em vêre dibên tirşok em diçînin yên derket me tî de reşo niha jî em xwe dikin him didine milet him bi xwe dixwin yan tiştekî em berin û. Em şitilo û dora gî di vir de derdikeve derdikeve em didine milet him dibine ser tirbo û him jî milet dibê li qopî xwe diçînî. Ez çiqas jê hez dikim û wiqasa jî emrî xwe de zêde dibe. Ez çiqas zerîatê hez dikim û emrî Xwedê wiqas jî dikelê. Pirpor di nêv de dikelê ez ber pir dibê. Emrî Xwedê pir dibê ez wê pirporê ji berev dikim çend nakim. Ez didime milet ez wî birahar bixwim. Em tiştek nêkirîn ho gî biho kirine tiştek nêkirîn. Em diçînin heyanî mezin dibê ku em pê îş dibin îş me zêde jî dibê îl tolê me tê em didin yekê dorê. Me gî xwedî kir. Heya me şî hingiv me xwedî kirin. Bîston me çûn. Yanî çîçek tiştekî em derbas nabin. Em war ji xwe re nêv de difertilin li hêlê ne. Ew herba me gî derbas kir. Ewno jî mîne gotî em jî paş wan de bîne hemîya ke bîne alem riviya em di şûna xwe de man. Bes kutkê li ser istirade dikirinê kê yanî xeberî me digihîştê kê kutkê êdî dest pê bikin bavêne. Em ji xanê xwe derketin diçûn diketine vê hewşê. Wan Davîd gîl bo me diketin. Yanî vê hewşê eceb çi qot tê de ket em nizanin nê hesîb. Vay hamî gî xirabe dor me. Gî çe kirin tiştek nehişt. Û elhemdulillah şûnê jî niha hebekê em çet kine kur va dorno jî me yek nekirî. Gî hebin teqiyan û tê de mezin bûn. Wala ez dixwazim gî biçînin û gî pê îş bibin yanî hacetî ku va mihtacbûnî xwe ku viqas biha dibe û heyir dibin nabe. Kîlo pîvaz de wiqasa pere. Me kirî serî kirine erdê em jî dixwin didine xelkê jî. O bîstîn ez jî dixwim ê zêde dibe didime xelkê. Her kes ku bi halî xwe de biçîne wanî rezîl jî nabin û îşet jî bi dorxe bibe. Bihaya nêkirîn tiştek merî dike de dorî çi ew nêkirîn. Tiştekî bê kirîn tune. Tu dorî esr dorî sihr şikleke sibê dorî şikleke tiştekî bê kirîn tune. Vagê hûn ba cama qedî.